Emem û Zîn, Leyla û Mecnûn û Xusrev û Şîrîn. Tev jî bi evîndariyên xwe yên navdar têne nasîn. Ew tev bûne nîşaneya hezkirinê û evînên wan bi sedan salin tevahiya cîhanê derbasî navçand û dîroka gelan bûye. Di nava gelê Kurd de jî kevneşopiyek heye ku bi sêv û mêxekan evînê tîne ser zimên. Sêva mêxekrêj di demên berê de hezkirî û destgirtî ji bo evîna xwe sembolekê ava kirine. Sêvek tevî mêxekan bi hûrgilî têne qişkirin û wek diyarî tê pêşkêşkirin. Tê gotin ku 100 sal jî derbas bibe ew xera nabe û tim bêhna xweş jê tê. Ew bêhna evîna dildaran e ku her tim ji dilê evîndaran belav dibe. Ji bo vê kevneşopiya Kurdan her sal çalakiyeke taybet dildar xistin. Geç û xort li hev dijivin û radhêjin sêv û mêxekan. û bi awayê neqaşekî sêvên xwe diedilînin. Rêz bi rêz mêxek li ser sêvan têne çikandin. Li gor leza we di navbera 2 an 3 demjimêran de hûn dikarin karê xwe biqedînin. Berpirsê çalakiyê gernas, dêvêgahên agahiyan bideme. Armanca çalakî ev e û wekî çalakî ev sê em ji 2017 ve yani ev cara sêmîn e em vê çalakiya seva mêxekirêj şê dikin. Seva mêxekirêj çi ye? Seva mêxekirêj di kevneşopiya Kurdî de tê wateya du tiştan. Yek jî wateya evîndariyê ye û yek jî wateya lehevhatinê ye, aştiyê ye. Çi ye wateya evîndariyê? Dema yek jêkî hez dike lê nizane evîna xwe çawa bîne ziman, sêva mêxekirêj çê dike û wê dide. Wisa tîne ziman. Wekî din dema du kes ji hev dixeyîdin, ji bo ku li hev bên dîsa sêva mêxekirêj çê dikin û dinevê. Ev kevneşopî ji başûr dest pê dike beriya gelek gelek salan. Lê ev 4 sale bêtir binav bûye bi saya Seywan Saadiyan em vê çalakiyê nas dikin. Ji her temenî kes tevlî vê çalakiya taybet dibin. Ew kom bi kom tên bahev û dest bi karê xwe dikin. Helbet hezkirin jê re ket divê, çêkirina wê nehêsan e. Lê berhema dawîn wê ticarî li keda wê poşman nake. Tevî ku ew adetekî gelê Kurd e, balakesêndinan jî kişandiye sêva mêxekrêj. Mêlîkê keçeke Tirk e û ji aliyê behra reş e. Li ser medya civakî haj vê çalakiyê bûye û xwestiye ew jî tevlî wê bibe. Merhaba Melike ben. Buraya arkadaşımın önermesiyle geldim. Slav, navê min Melîke ye. Ez bi hevalekê xwe re hatime vê derê. Destpêkê min nizanîbû ku ev çalakî tê çi wateyê. Lê hevalê min hinekî behsa wê ji min re kir. Ez bi xwe ji aliyê behra reşim û dûrî vê çandê me. Lewma min hajênîne. Bi qasî ku dizanim di çanda rojhelatî de kes vêyekê ji bo hezkiriyên xwe an jî ji bo kesên ku ji hev xeyidîne li hev werin çê dikin. Ev yek bandora xwe li min kir. Ez ji demijmêr duyan li vê derê me. Bi rastî jî karekî zehmet e. Ji bo min gelekî watedar e û min bi hezkirin çê kir. Cudahiyeke çandî tê de heye. Lê dike ku kultûrên ji hev cuda tevlî hev bibin. Ez bi vê tişta ku min niha kiriye gelekî bextewerim. Min kesê nû li vê derê nas kir û ew jî kevxweşiyeke din e. Farklı insanlar da tanıdım. Bu da beni mutlu etti. Rastî beryar tiştî ez dixwazim bêjim ku ez gelekî xemgînim ku 3 salê dawî de haya me ji vê çalakiya xweş çêbû. Lê paşê em hîn bûn ku bi salaya belkî bi 100 salaya ku lê gelek deverê Kurdistanê bi taybetî rojhilat ev çalakiya xweş pêk tê ji bo aştiyê, ji bo dilovaniyê, ji bo evîndariyê. Her wekî tê zanîn li welatê me her ku diçe gelek dabûnerît û kevneşopiyê me hûn da dibin. Dê ciyê serbilindî, şanazî û kevxweşiyê ku
د سردما تکنولوژی د سردما ام بجن کویدی مجمیلان و مجی درواز کریه هنک کevna شوپیه مجی صدرت کevin میدانه دما و سیوا خوا قداند او ایدی آمادهش بو او کسی کو دلوه ده تایبته نتنج بو اوینه لیته گوتن کسی کو نلهو بنجی دوی آواید کارن لهو ورن هر سال دشارده سباته ده آن گودروژا دلداران ده اف چالاکی تکرن و سیوا میخکرش تبلی سنت والنتاین ده به سیوا میخکرش دوی چالاکیه تایبته جی کچن و خورتن کرتن جمهف و وان سیون به خوش به میخکان ده عدلینن و ددن حسکرین خواه او نیشانه حسکرنوانه ام جی هیوید کن کو حسکرن جیانه وقت کم نبه هیجا بادو روداو استانبول